Rojavayê Kurdistanê ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Bernama Bersifa Rast berê xwe da bajarê Amûdê. Me pirs û xelat ji wan re amade kirine, gamê bi hev re li nav kolanê bajarê Amûdê bigerin û bersifa xwe nî rast bigirin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Xalo qot bişter çawa yî? Walla başim. Başim. Xalo kam te nas kunay te bixêr? Mahmudê Hecî Bedran ji Bekî Meslû. Bê ser çava. Xalo tu tu ji Amûdê yî? Eh ji Amûdê me. Gundê me Bekî Meslû ye. Û tu tê Amûdê yani tu Amûdê tu jiyan dikî ya tu gund tu tê Amûdê? Mala min li Qamişlo ye ez dirim têm Amûdê û gund têm dirim û têm se. Berê xwe bişte ka kar xebatê te çi tu çi karî dikin? Wala ziraetê dikin. Ka nerîna te di ziraet îsal çawa ye? Xwedê îsal ziraet gelkî baş e bes si'r wa mirandine. Erê ji xwe do jî si'r derketibû ka si'r bi nisbê ji we re çawa ye? Xwedê si'r si'r gelkî ne baş e û ev vê si'rê ve em ê giş bixesirin û û tu sax. Nerîna te di si'r çawa bi baş yanî bi nisbê ji we re? Xwedê nerîna me di si'r ne di binya ça di ser çara re bi. Vê si'rê em gelkî yanî em ê bixesirin simad me me tonayê bi 700 dolarî kirî me bi 1200 dolarî kirî tona simadê. Em ê tê bixesirin. Ya Sîdî ma kam çi bêjin? Axêr Xwedê bike. Berê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Sax bi Rebî ya. Em ê pirsê xwe dexîn tê kê destê xwe bikişîn. Gote rast da em ê xelatê bidin te. Tamam. Kerem bike. Bêka. Ka pirs. Berê pirsa te dibêje doşa Amûdê kijan salê di pêk hatiye? Wala di şêstî de. Va ihtimalat min er ez işte bêjim. İhtimalat kaç kardeş? Dibêje 1938, 1937, 1935. 1937. Min e dibêje 1938, 1937, 1935 yek ji van nayê. Tu dibêje kijan salê di pêk hatiye? Ez qey 1935. Tu dibêje toşa Amûdê 1935 di pêk hatiye. Wilo tewaqaatê me. Yani te boya bîsî te malumatê te agahê te ser hene. Bîsî bes ez nizanim di kijan salê de. Ev a eşter divêm 1935 tewaqaatê me. Nizam te pirsa xwe te destê xwe kişand. Bersiva te yî dawî çi ye? Tu dawî di bersiva te yî dawî çi ye? Nehsed û çi? Min e sê ihtimalat me re 1938, 1937, 1935. Yek ji vana bersiva te yî dawî çi ye? 37. 37. Ew ji te got 35. Ew aya te got 37. Gomel wê ortê xir. İzem bersiva te yî dawî çi ye? 37. Tu nema diguhere. Wala her bijî ji te re. Ew ji 1937 de wê çaxê toşa Amûdê dest pê kir. Ka tu tu çi ser wê zan ji me re hebkî bêje? Xwedê ez tişkî ser zaza pê te tim divê toşa Amûdê û tişkî wilo Yani we ser nexwend we ser nexwendiye. Na na me ser nexwendiye momîn. Heya sefa hefta me xwendiye. Ê berê bersiva te rast be me xelatê min te. Kerem bike ev xelata me yê. Xelat me rebihî ka gotina te yî dawî dawî di çi dixwaz bêje? Spasiya we dikim ser vê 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 bernamecê we û saeta we xweş. Berê saet xweş em kêfxweş min dîtina te. Xatirê te. Ya bo qod bişter çawa ye? Çavê min sax be. Rehmet dê û bavê te. Wê sabiya bo kam te nas bikî nayê te bixêr? Navê min Dara Felîd Xelîl. Bê ser çavawiya bo tu ji kû de kê? Ez ji Amûdê me. Ha, tu Amûdê bi xwe yî. Ka bajarê Amûdê çawa ye? Dikaş me hebkî behsa bajarê Amûdê bike, adat û teqalîdê, xelkê wê, dan û stendina wê. Ê wellahî Amûdê bajarkî kevna ye û miletê wê jî wek miletê hawêrdorê xwe ye yanî wekî Dirbêsiyê, Qamişlo elmuhim yanî teqrîben em giş nêzîkê hev in. Yanî kesî xerîb wilo adetin xerîb tune ne. Ji kîjan nahiyê dixwaze ez karim ji te re bêjim. Bê ew xweşbûna bajarê Amûdê kû de kê de ye? Xweşbûna wê, xweşbûna wê hîn em li hevdû dipirsin, em li cîran dirin ba û tên ba hevdû di xweşiyê de, di reşiyê de kêmanîk hebe em alî hevdû dikin. Yanî ew zikreşiya han tune ye di me de. Hîn hezkirin heye, hîn civaka kurdî li vê dekê gelkî Zelal û xweş û qewet e. Berê wela her bijî ji were. Wela ji ber hedeyê pirs dikir yani dibêje bajarê Amûdê ji ber te dî biranî jî kurd in. Ji ber bê xweşbûna wê dekê de wek te got yanî dan û ser navê civakî yê giş ser hevdû dirûn tên. Taybet wilo yê mezbût e. Mezbût e. Ev tiştaya heye û Amûdê destê me jê nabe yani tê binarik em dirin kû dekê Em li axa xwe vedigerin û em gelkî jê hez dikin heta gin û belkî kêmanîn me jî hebin, fiqir hebe meselen yanî meîşet zehmet bijî bes rûniştinek wê xerîb heye, sehrek Amûdê heye. Belê. Yani çawa bijî zehmetî jê bes hema me nav xelkê xwe de yê, ehlê xwe malbata xwe de yê. Bidabit, bidabit ev malbata me rû a muhim e gelekî. Yani gava Ez te dibînim, ez hevalê xwe dibînim, ez cîranê xwe dibînim di kêfekê de, di ezakê de tê bîna re em giş li hevdû dicivin û em alî hevdû dikin. Yanî tişkî gelekî xweş e. Yanî girîng e gava civakiyek be. Biz gava ku merov bê û wek xerîba be, wek mesen tu derdiket Ewropa û wek tu di hepsê de yî erê perê wan hene belkî xweşiya wan ji a me bêtir be, perê wan bêtir bin, çekê wan xweştir be yanî hemû tiştê wan mitewfir e bes ew hezkirina Amûdê xerîb e wek min ji te re got sehr e. Yanî em vedigerin li bajarê xwe heta welew tişt tune bî jî. Xwedê Teala emrê we dirêj bike, hifza we bike. Belê em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Me pirs hazir kirine te bersifa rast da em ê xelatê bidin te. Belê ji pirsa xwe bêj. Belê va me gelek pirs hazir kirine tê kê bi destê xwe tê bikişîne. Ev e. Tê kê bikişîne. Bê kak. Ez ê bikim ji te. Bêj aç. Pirsa te dibêje qada şehîd Cîhad li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Qada şehîd Cîhad? Cîhad li Amûdê ye. Qada şehîd Cîhad. Pirsa te dibêje qada şehîd Cîhad li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Li Amûdê ye. Îhtîmala cî me bê tu dibêjî li Amûdê ye. Ez wilo dibêjim bes ka îhtîmalatê xwe jî bêje. Dibêje Qamişlo, Amûdê, Hesekê. Na Amûdê ye. Ne tu jê bawer i. Bawer im. Sed sedî di. Xelas. Bêjim xelkê Amûdê çawa mê tê derexin. Yani evaya ekîd evaya qada cihad şehîd cihad gelek jê cara em jê întilaq bûn bi meşê bi keza yani xuya. Ebo tu çima nû ew hanê kirin qada şehîd cihad. Wallah evaya ez nizanim na ez rastî bêjim ez nizanim bes ekîd xortik ji xortê me şehîd ketiye û bi navî danîne. Bes li ku şehîd ketiye û çilo ez nizanim. Berê her bijî ji te re tu jî bi ser ket em ê xelatê bidin te. Ser çavê min saeta we xweş. Kerem bik. Ev xelata te ye. Çi bi saeta we xweş û bijî ji we re. Û ji serkeftina we re û ji xebata we re. Berê ya bo berê em dawî bikin dixwazin vê pirsê ji te bibêjin. Tu wek kurdekî ev ê ku dihawilînin û zimanê me tune bikin, ev ê ku davêjin zimanê me û dibêjin zimanê kurdî yanî dibêjin tune yê û çanda me tu ji bo vana çi dixwazî bêjin? Ez dixwazim zimanê wan jê bikim. Bi rastî zimanê kurdî Ew ne xeta sor tenê ye, xeta sor û heyata me ye. Yani ez şehra dinivîsînim, ez helbesta dinivîsînim. A. Baş e, tu helbestvan î jî. Belê. Lê ka dayî tu kaş me helbestkê bêje? Helbest, helbesta di rê de. Wala baba, wilo, wilo, bernameyê me civakî yanî. Wellahî tiştek nayê bîra min ana. Bes Temaşekî li ser teqala ziman kir strana Seîd Yûsif hat bîra min a dibê zimanê Kurdî gelek şêrîn e û bes. Spasiya we dikim. Sax bi serkeftin bij te û her bijî ji te. Saeta te xweş be, em kêfxweş bûn dîtina te. Yala ser çavê min. Saet xweş. Gelekî bi xêr. Babo merheba ji te çawa yî? Sahlen ser çava. Baş rehet e? Baş elhamdülillah tu sax baş. Ka em te nas bikin. Ebselamê Arif ji Amûdê. Bê ser çava ya bo. Ka em ê bên cem we jî. Xalo merheba şer tu çawa yî? Ser çavê min gelkî bi xêr e sehla elhamdülillah. Tu çawan î? Walla sax. Ka em te jî nas bikin. Ez Ebdulfetah Ebawî min ji Amûdê me. Bê ser çava şer. Ya bo quwet bi şer jî tu çawa yî? Ser çavê min hele ser çava. Ya bo siheta te çawa yî? Walla tu sax be. Baş. Xwedê Teala hifza we giştka bike. Ka ya bo em ê bên cem te. Tu çi kar û xebatî yê Amûdê dikir? Walla ez tişkî nakim ez rûniştîm li malê me. Ne? Erê walla. Ê ka jiyan yanî zehmetî derbas bi û çawa meselen ev demê dawî dijî. Jiyana we çawa derbas dibe? Xwedê ez nav hevala de bûm. Ez şolê salekê min dev jê berdayî. Min nema karîbû. Wan ez mal rûniştî min. Tu Xwedê baş. Belê quwet bişte Xwedê Teala hifza te bike. Xalo kam bên cem te xalo karê te çi? Tu Amûdê çi karî dike? Walla karê me mehela me yî sûka Xidrayî. Em xidra dişixulin. Berî ana pîvaz kuxs bûn. Me xelas kir. Ana em ê înşallah va roja em ê dest bi xidra xwe bikin a şehnê wê bikin wê bişixulin heya rizqê beledî derkeve. Me ji xwe behsa xidra û şinkayî wan jî kir. Ka bo esarê wan çawa ye? Ji xwe demê dawî de hûn çawa dibînin? Esar buhan e û meîşet zehmet e. Esar buhan e û meîşet zehmet e û va mûsim jî tew ev mûsim û ev esarê me yê genim derketin ev ya Yanî wek bê derb li qadiya yî. Ji bîra xwe fêm kir. Ser var esarê 33 sent û 46 hezaran û zanim çiqasî demar şamil e ji milet tev dêr. Mecaa çêbû walla ser van vî wetî me mecaa çêbû. Xwedê Teala a xêr Xwedê bike. Bes zehmet zehmet walla ji milet re zehmet. Ma vaya eza havîn alem bi Ma ev barana ki çêbûyê ji ba Xwedê yî. Ne walla ne tu waqit ne ji ba hikûmetê yî. Muhaseba baranê ji mer kirin avêtin kirin min wek min netîkê û es'ar kêm kirin. Zehmet. Esûyê Xwedê Teala ferecakê veke. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ji xwe em ê pirsa xwe em ê em ê ji te bikin. Te raza em ê xelatê bidin te. Û va ji xwe jî vaya bo kêleka te û ji karê te re alîkar be. Yekê ji wan tê bikişîne. Ev pirsê me tê kê bikişîne. Belê, ka. Belê, pirsa te gotinên pêşiyar ne. Gotinên pêşiyan çi ê berê ne çi pêşiyê me gotinê. Bêmanê ne ji ne ji lawê qenc re û ne ji ê xerab re. Ê qenc berê qenc û ji xwe ê xerab xerab. Va te yek ji be got cayê me me yek hazir kiriye. Em ê em ê te dest pê kayê bêjin tê berdewamiya wê bêjin. Tamam wele tamam. Te bêj kerm bik. Belê dibêje bav şivan e. Berdewamiya wê çi ye? Bav şivan e. Wallah ez nizanim vê ez. Ne? Ez vêya nizanim. Gotina pêşa vê hefteyê me hazir kiriye dibêje bav şivan e berdewamiya wê çi ye? Yani tekmîla wê çi ye? Bav şivan e, bav şivan e. Ya bo we çi kîlo bîstî ye? Wallah ben teqrîben bîstî. Jin jin stûnê. Wilo tekmîla wê jin stûnê. Jin stûnê. Law çi ye ne? Na em destpêka yê dibêjin bav şivan e berdewamiya wê wî nêbêje. Tekmîla wê nêbêje. Bav şivan û dayik stûn e. Lê me mewlo bîstû zan. Wilo dibêje. Mewlo bîstûyê me. Nizam can çi kirin hebe. Yani çi wilo ê berê hatî gotine? Bav şivan e dayik stûn e. Ê me wilo bîstû can nizam çi kirin. Berê ji xwe jî dibêje bav şivan e dayik dibistan e. Yanî a we jî a we jî rast e. Luxa me a amûdkî û qamşewlo yanî a vî rengî lo. Vêya a kurdî ne amûdkî qamşewlo. Mesela aliyê dêrîkê mesela hebkî gotinê wan dixtelifin ser ê me. Ana vayê yabo rast da. Hala ji yabo re. Vekê bira bihîca. Weke kîj me weke. Yabo te wilo te bîst bûne pêşê me wilo digotin. Belê wilo digotin he. Yabo tu kaş me çinê ê pêşê me jî gotin kaş me çikî din tu bêjî ji me re. Ez ê çi ji te re bêjim. Niha mesela wî got. Ma mal çêk ne ji lawê xerab re û ne ji ê qenc re. Malê ne ji lawê qenc re û ne ji ê xerab re. Ê xerab her xerab e, ê qenc wê kêrî xwe bê. Berê wela her bijî ji were ji xwe xalê min re bihî ew bi ser ket pirsa bi şev be siwî da. Îca ez ê xelatê min ez bidim kêş we. Ew mezinê me yê ew jê re yê. Yala bê xelatê. Karî me biqesibî ser hersika. Erê. Kerem bike bo ev ev xelata te ye. Ew xwe min pirsa xwe ji xalê xwe kiribû te bersivda ji xwe ya bo jî zanîbû bes te weşî te bersivda me xelat da te. Ya bo em dixwazin tu ji me re bêje tu behsa demê berê ji me re hebkî bike jiyana te ji me re ya temenekî dirêj bi demê berê çawa bûn û demê ana çawa ye tu nerîna te di tu çawa dibîne? Xwedê demê berê ji naka xweştir bû. Dibîne waqe ji naka xweştir bû. Eman hebû te pere bidana doskî xwe te bi dizî didayê, te ne eşkere didayê wek şolê fexfexê û çikê. Yanî bawerî di nav milet de bêtir hebû. Lê naka bawerî nemay. He. Ya bo te behsa baweriyê kir. Çima yanî nû bawerî nav xelkê de şikestî ye yanî? Yani çima ew bawerî nemaye? Ne rastî nemaye. Rastî nemaye. Ez û tu bira bin gerek çilo wek ez ji xwe re dixwazim ez ji te re jî bixwazim. Lê wilo naka çûyî nema ew bawerî ji nav milet kiştikî hatiye raşt. Li Xwedê Teala hifza we bike. Her bijî ji we re. Hûn jî tu jî bi ser ket wan me xelat da te. Ka em ê bên cem te gotina te nî dayî çî dayî di çi dixwaz bêje. Walla ez çi dibêjim saeta we xweş ser vî bernamecî. Îca bernamecên wilo êşa milet jî hûn nas bikin çi bê û bela bibe û vê êşê jî derman bikin baş e. Bes ne hema belakirin tenê be. Mero derman bike hinek hebin û nasên mueyen hebin di êşa milet bifikirin. Ji xwarzê xwe fêm kir yanî ku mero di êşa milet nefikire û beramica tenê biqedimîne bê bê fi'lik ji vî miletî re bike yanî di riya bernamecê we re be di riya bernamecek di der be ey bernamec be mero êşa milet nas bike û mero derman bike. Belê rast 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 bêje. Ya bo ka bê cib te jî gotina tenî dawî çi ye? Saeta we xweş mala we ava û baş saeta we xweş. Belê saeta we jî xweş be em kêfxweş bûn dîtina we bi xatirê we. Saet xweş. Xalo qot bi şer çawa ye? Sax bi ser çavêm xalo kerem bik çi lazim ji te re? Wey sax bi çavê te hezar sal ka em te nas bikin. Ez Ezîzim qesabim li mehela me vayî war û sala bêj kerem bik çi lazim ji te re? Wey sax be ser çava. Ev çend sal dikayê qesabtiyê dikir? Yanî teqrîben dor 25 sala çêbû teqrîben. Ha 25 sal dikayê qesabtiyê dikir. Bê vî karê ji te ti karê din te dikir? Na. Emrê min ji dor 12 13 salî ez vî karî dikim. Tev karê te ji yani te ji bavê xwe wan girtiye? Em ji bavê xwe wan girtiye teqrîben. Berê û tu ji xelkê Amûdê ne? Em xelkê Amûdê ne û em yani ji derga çêbûne em li vir in. Û ji dervê Amûdê derneketine? Na hîn derneketin. Ka nerîna te di bajarê ji derve xweş ya bajarê me xweş e? Xwedê bajarê me xweş e û elhamdulillah baş e. Wê ew xweşbûna wê ku dekê de ye? Tu kaş me hebî qala xweşbûna yanî bajarê me bikin. Xwedê bajarê me miletê me yanî em dirin ku dekê civatê me hene em. Ku dirin xweş e lo. Yanî giş alê me ne zimanê me yî xweş gelkî xweş e. Berê saeta aw xweş be, quwet bi şwere. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Em jî îro bajarê Amûdê ne. Em pirsê xwe pêşkêş dikin ku we raza em ê xelatê bidin we. Ê ser çavê me ehl û sehlen kam ne pirsê te çi ne? Ge em zanibin. Erê ev e tê kê bikişîne. Berê ka bidin. Berê pirsa te mamik e. Hizore yanî. A bêj kerem bik. Ka tu wan çawa ne? Wallah min ne gelekî bes bêj. Erê em ê şe pirsin. Gem zanibin bê bêjin û xelas. Erê ji xwe te rast da em ê xelatê bi te. Ê tamam ka bêj. Dibêje tişteke yê dibêje dikare li her cî û her her alî biherike ya bigere. Lê ew dibêje lê ew wê em wê nabînin ew çi ye? Tişteke yê dikare her cî û her alî bigere ya biherike lê em wê nabînin ew çi ye? Biherike ya em wê nabînin. Tişteke yê dikare li her cî û li her alî biherike ya bigere lê em wê nabînin ew çi ye? Hewayê. Bay yanî bay ku di digê çi diherike çîk dibe û diherike jî yanî hewayê. Te çi kîlo bîstibû? He? Na min nebîstibû. Te çawa te got çima te got hewa yanî te got bayê. Ne pirsayê xwe yanî yanî. Berê wala her bijî ji te re. Ew got. Xuyalê hewayê wey ba. Wala her bijî ji te re. Cakatî rebihî wala ew rebihî. Weke be. Berê ji xwe ew jî bayî. Hewayî bayî. Berê her bijî ji te tu bi ser ketin xelatê min te. Kerem bike ev xelata te yê. Saeta we xweş. Sax bi ka tu dawî de tu çi dixwazî bêje? Gotina te yî dawî çi ye? Gotina me yî dawî saeta we xweş ji qenatê re û çi heçêk wer alîkar kirî saeta we xweş û mala we ava. Berê ka em dixwazin vê jî ji te ji te bigirin. Ji bo vê ku ku êrîşî bajarê me û herêmê me dikin û ê ku zimanê kurdî dibêje tune tu ji bo vana çi dixwazî bêje? Ji bo vana ma me çi bêjin ma? Saeta wan xweş ma ma çi bêjin? Belê saet xweş em kêfxweş bûn dîta te hatê te. Saet xweş. Ya bo xwe bi şer çawa yî? Ma xwe dil bê bavê te be sax be, bi te razî be. Sax be bo kam te nas navê te bixêr? Ez Îsam Hisên im. Ez ji miletê Rojava me. Ser çava. Û tu ji kîjan bajarî ya bo? Ez ji bajarê Til Temir im, ev 12 salê me li vir im. Ha, tu ji Til Temir 12 salê te Til Amûdê jiyan dikir. Ha, ka te bajarê Amûdê te çawa dîtiye? Bajarê Amûdê gelkî xweş e, miletekî giş kurd e, em di nav hev de ne, îctîmaî ye, em der û tên ser hev de gelkî xweş e, eyadê me, welatê me gelkî xweş e elhemdulillah. Em lê mirtah in yanî. Belê quwet bişe û ya bo tu çi karî li vê dekê dikir di bajarê Amûdê? Bi Xwedê berê seyaram hebû ez ji xwe ser dişixulîm. Me seyara firot lawik çû Ewropa, min ji ana min dikana xwe dira vekirî ez tê dişixulim. Belê quwet bişte re Xwedê Teala emrê we dirêj bike. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe ji te bikin te raza em ê xelatê bidin te. Ser çav alo bi ser. Ji xwe pirsê bi destê xwe bikişîne. Bera. Ha. Me gelek pirs hazir kiribûn di do tenê mane tê kêş wan bikişîne. Berê ka. Berê. Pirsa te dibêjin nivîskar û roşenbîrê Kurd ê nemir Apê Osman Mûsa Enter, Apê Mûsa Enter, dibêje ji kîjan bajarê Kurdistanê ye? Nivîskar û roşenbîr Apê Mûsa Enter dibêje kîjan bajarê Kurdistanê ye? Wallah zehmet e. Ana. Wallah nizan. Pirsa te ev derket. Bereq. Dibêje Apê Mûsa Enter kijan bajarê Kurdistanê ye, ew jî nivîskar e û rewşenbîr e. Wellahî zehmet be ez. Ez îhtîmalata bidim. Ez ê te alîkar bim ez îhtîmalata te. Dibêje Mêrdîn, Nisêbîn, Amed. Yani bajarekî ji Nisêbîn. Yani yek ji van bajaran ye. Nisêbîn, Amed. Dibêje Mêrdîn, Nisêbîn, Amed. Ê Amed. İxtiyara me ev e. Em. Ma xalo tu nas dikî tu dibêjî. Qey belkî zanî. Na ez ez musaedê pêr dikim. Xeyo bera Nisêbîn be. Wa me got Amed. Nisêbîn Nisêbîn. Amed şensê. Nisêbîn. Ez nizanim pirsa min ji serê tu dibêjî çi? Amed. Amed Amed. Ay Amedê giş jê Kurdayî. Amed xeyo. Amed. Wa vay te şer bêjî Nisêbîn û tu dibêjî. Carkê wilo dibêjî goh me dî. Beram bixesirin. Lev jê ber. Ev tu îş ev çend sal e hevaltiya te wî? Wallah ev sê çar sal hevaltiya min. Nisêbîn. Ê nabe em bixeyrin. Xeyo xem na na tixeyri şima na xeyri. Pirsa te ev bû. İhtimalat te re me got Mêrdîn, Nisêbîn, Amed. Tu dibêjî kijan ji wan? Nisêbîn, Mardîn, Amed. Ev giş welatê Kurdayê wê de. Erê ca yek ji van bajaran ye. Ey wallah ez ji van ez heyran dim. Yek kilo dibêjim. Ez nizanim me pirsa xwe ji te kiriye bersiva te yê dawî çi ye? Xeyo bersiva min dawî xeyo Nisêbîn hê. Wa me bi ayî kir. Em û şesê xwe. Nisêbîn xeyo. Û eger şaş be? Şaş be ber ez jî bikujim. Tu dibêjî Nisêbîn? Xeyo çima ne wek em yawin. Amed û xelas bû şû. Na belkî ez te şaş bikim ha. Berek em şaş bikin xeyo. Amed xeyo. Ew te şaş dike Nisêbîn. Belkî ez te şaş bikim. Kan bibine ba apê xwe bik. Ez tu min şaş dikim ha. Spêna bi Nisêbîn bi. Ya xeyo Nisêbîn ji bo ser te dirêj nekin. Her Nisêbîn. Ew ne li van diguhere. Ew nema diguhere. Wala her bijî te re. Ew jî Nisêbîn e. Erê wala. Erê em çilo mihesiban te got çika Kurdistanê giş min got belkî yanî li vir ya li Kurdistana Iraqê ya li Timûro hesiban ewilî. Na me got bajarê Kurdistanê ma te dî Amed jî û Nisêbîn jî me giş bajarê me nî Kurdistanê yanî. Her bijî ji te re tu xelatek re bixî. Kerem bike ev xelata te ye. Vay te vay te rast e. Gotina te nî dawî çi dawî tu çi dixwaz bêjin? Dawî em çi dixwazin em serkeftinê dixwazin înşallah ji miletê Kurd re û em têkevin rehetiyê û Kurdistana me ava be înşallah. Belê ya bo ez dixwazim ya ji te bêjim ji bo ciwanê me, kêncê me wan nesîhata ji wan çi ye? Tu ji bo wan çi dixwaz bêjin? Ê ciwanê me, gencê me ehem jî xwendina wan e. Însan çiqwa bixwîne wê we'î bibe. Mesela xuta ku nexwendevan be wê wek me umî derkeve. Ehem jî nesîha min ji wan re xwendina wan. Ser xwendina xwe birekizînin ev ji gişî çêtir e. Bi zimanê xwe be, bi çi be elbûm bixwînin. Eh. Belê her bijî ji te re. Heya karibin xwe bi zimanê xwe bigirin, dev ji zimanê xwe bernedin. Her bijî ji te re xweş bijî te em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Çawa yî? Serçavê min sax be. Ehmed dê û bavê te. Wey sax be ka em te nas bikin. Nayê te bixêr? Navê min Mihemed e ji bajarê Amûdê. Belê ser çava. Mihemed tu çi kar û xebatî bajarê Amûdê dike? Ez karê berbertiyê dikim li bajarê Amûdê. Belê ev çend sal e te tu vî karê anê dike? Xwedê ev heyî du sal ez kar dikim. Ê çi yanî çi da pêşiya te diket vî karê hanê di karê berberiyê? Bi Xwedê şixulekî baş e, şixulekî xweş e. Destpêkê me digot belkî em derkevin ji dervî welat ji bo firsetek baş ji me re derkeve lê bi dest me neket em li bajarê xwe man. Belê Hemed em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ji xwe eger te bersifa rast da em ê xelatê bidin te. Belê temam. Berê em dest pirsa xwe jî bikin, ji xwe berê fetrakê bê demekê jî pêvajoyek ser me derbas bû. Me dîtin êrîşî bajarê me wan kirin. Tu wek ciwanekî çi erka ser te bot parastina taxa xwe bike, axa xwe bike? Xwedê wek wek ciwanê Amûdê em giş derketin me çekê xwe ra îştê û me piştgirtiya hêzê xwe kirin û em giş derketin tol û bajarê xwe. Belê. Bi şev saeta xwe xweş be. Ji xwe me gelek pirs hazir kiribûn. Pirsek tenê maye ew xwe hûn pirsê xwe bi destê xwe dikişî be ji ber pirsek ez ê ji te bikişînim. Belê. Pirsa te wêneyek heye yanî sûretek e dibêjî ya kîjan şorişgerî ya û fermandarê Kurd e ê nemir e. Vay ev e têlêm nere em ê pêş temaşevanê xwe jî kin bira qelêm nere. Ev wêne ye dibêje kîjan şorişgerî û fermandarê Kurd ê nemir e. Pirsa te ev derketiye. Belê. Ev kî ye? Ev fermandar Nûrîdîn Sofî ye. Tu dibêje Nûrîdîn Sofî. Belê. Belê tu jê bawer i? Jê bawer im. Sedî sedî. Belê wela her bijî ji te re. Ji xwe ew jî şehîd Nûrîdîn Sofî fermandar û şorişgerê Kurd bû ê nemir e. Cihê wî bihişt be înşallah. Belê her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket min xelatek kêbin te. Kerem bike ev xelata te ye. Sağ ol. Ka tu ji bo. Ji bo şehîdan, ji bo malbatê şehîda tu ji bo wan çi dixwazibê? Ji gotina te ji bo wan çi ye? Em destpêkê serxwaziyê ji wan re dixwazin û cê wan bihuşt be inşallah û cê rêz û hurmetê ne. Belê. Belê saeta we xweş be em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş xatirê te. Merhaba quwet be. Merhaba şere quwet be. Merhaba şere çawan quwet be. Mu çi dikin? Kerem kim? Merhaba şere. Mu çawan baş rehet in? Baş in sab. Çawan çi halê wî? Wala sab se. Wan vê ke derbas bû me got se me berê xwe bidin mehelê me dî van vê de kêne. Ka we şiyo ma nas bikin nayê te bixêr? Ser çava al û sera batna we navê me Emar e ji Amûdê min. Berê ser çava û tu vê de kê çi diki? Wala ez jî li kêleka hevalê xwe ez kar dikim ew ji dikana wî em hatin wê û me qehwagê ber dûr vexwin. Berê saeta xwe ji ev her sibeh hûn tên vê de kê hûn sohbetê lê dixin? Erê wala. Tên wilo qehwagê me dixwin pişkê ji xwe re şaxilin û her kes dire karê xwe. Berê ew ji xwe xweşbûna bajarê me yanî ew mero sibaha radibe, mero dire cem hevalê xwe, cem merivê xwe, mero bi hevdû rûdinê. Xweşbûna yê ji vê dekê de ye. Ti nerîna te di bajarê me xweş e yan dewletê ji derve ev ê godirin ji derve wan. Nerîna te di çi ye? Wela taban ma bajarê me ro xweştir e. Cihek miro lê çê dibe û miro lê mezin dibe taban xweştir e ma. Bajarê alemê ji alemê re ye û bajarê miro ji miro re ye. Min ji xwe te qala sohbetê kir em giş dost û nasê hev in û em giş hevdu nas dikin helê Amûdê. Yanî dikare kîjan derî xwe derbas be, kîjan dikan dikare her ba wan. Em giş dost û nas in yanî gundekî pişkî mezin e hew. Saeta we xweş be, quwet be ji we re. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ji xwe em jî îro bûne mêvanê bajarê Amûdê. Em pirsê xwe pêşkêş dikin, em xelatê xwe jî bela dikin. Xwe me berê xwe da. Ser çava ya ehl û sehla. Bo û qenata we jî. Sağ be. Bê bê pirsê xwe dexin têkê bikişîne. Ev in têkê bikişîne. Wê ka. Em û xwezê xwe. Berê. Ez ji xwe pirsê me tê tu şansê xwe te me gelek pirs hazir kirin te yekî bi destê xwe kişandiye. Pirsa te jî hezore deket mamik e. Ka tu wan çawan berê ji te pirsim? Ez ji hezore yanî. Wala em amade ne. Vê hazir e. Ka ne şansê te çi deketî. Vê hefteyê me hazir kirî dibêjî tiştek heye dikare li her cihî û li her alî biherike ya bigere lê em wê nabînin. Gelo ew çi ye? Dibêjî tiştek heye dikare li her cihî û her alî bigere ya biherike bes em wê nabînin lê em wê nabînin. Ew çi ye? Bay hewayî. Dibêje bay. Te çi kîlo ser we derbas bûyî te pê bîst yanî? Wela bi xwe derbas bûye kevnareyî pişkî. Ne. Rastî ji ber beyanka ji meşekî din pirsî wî ji cî di pê derxist. Erê ê pişkî wan bi emir mezin bê pê derxîn. Bes wek mesad bê xortê aneka pişkî zehmetiyê bikişîn. Belê wela ji xwe pirsa te ev derket. Bersiva te hîn dawî çi ye? Wela ez spasiya we dikim û Xwedê Teala hefza we tev da bike û hefza vî miletî tev dî jî bike. Belê her bijî ji te jî bi ser ket. Mê xelatekê bidênê. İşte keremik ev xelata te ye. Em kêfxweş bûm dîtina te. Em dixwazin vê jî ji te bigirin berê em bernamecê xwe bi dawî bikin. Gotina te ji bo ciwana re. Tu çi nesîhê li wan dike? Ev xortê me, keçê me, ev ê kênc. Tu çi dixwaz ji wan bêje? Wela tiştê ez dixwazim ji wan bêjim ewel şey nû aqilê wan serê wan de be tesrifatê xelet nekin, şaşiya nekin meselen te nas kir û li bav û kalkê xwe binêrin bê çiro bûn çawa bûn ew jî şop yanî riya wan bimeşînin û ez bêvî min ki Wilo serê mirov ji ber wan bilind be. Belê em kêfxweş bin dîtina we her bijî ji we re saeta we xweş be xatirê we saet xweş. Yekî bi xêrî. Bê temaşevanê me vî awayî em gihiştin daya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin û me xelatê xwe bela kirin. Û me sohbetê xwe jî bi wan kir. Me re bin heta hefteyek din û mî bi xêr û xweşiyê din.